Belê, bi rastî bi derbasbûna Rûsya di Sûrî de qonaxek nû dest pê kir. Ew qonax jî bi rastî ne ji bo çareserkirina rewşa Sûrî ye, rewşa tevlîhev lê ji bo parastina berjewendiyên xwe di Sûrî de. Ji ber çimkî dît berjewendiyê wê ket xeterkî de, îro hatiye wa berjewendiya di wê dewleta ku dibînê guncaw, dewleta ku Şam e, Hims e, Hema ye û Sahlê Sûrî ye. Dixwazê berjewendiyê xwe di wê dewleta Sûrî de ya guncaw bi nêrîna wê de biparêzê û bikê gavek ji xwe re pê derbasî gorepana dewlî bibê wek leystikvanekê mezin. Ez dibînim tedexulekî safira di wed'ê Sûrî de li salihê nîzam didê sewra Sûrî. Ev vî rengî dibînim ebed. Yê me em dirên ku mesen hatiye ev dibêje ku em hatine li DAIŞ bidin bin vê sitara hinê de li mewaqi'ê hereka wetanî dê bêhtir ji mewaqi'ê DAIŞ. Sebkî ev tê îsbat kirin mewaqi'ê Ceyş el Hur didê, mewaqi'ê munazematê mu'tedil didê. Heta niha hing xisara va cîhetên mu'tedil kirî welê xisara DAIŞ nekiriye. Ez dibêjim ino mesela Sûrî hat tedwîl kirin û elel galib wê anha hilûn ne serî anha têkevin meseletê bes mealimê teqsîm xuya ye ji ber darb el muarada ket safekî de ino hinka muwalat hene hinka muarada hene duwelê ê musaneda muarada kirin hatin xuya kirin û ê nîzam musaneda wa kirin hatin xuya kirin elel galib netîca teqatu'a va mesaleha Sûrî çûwe nehwê teqsîm. Ez dibînim hinek tefahum heye di navbeyna Quwa Xerbî û Rûsya de ku dewrekî di mantiqê de bileyz. Û ev hewbera ku Rûsya dike wilo weke eno karekî ji cem xwe dike ez lê dikevime şikê. Ji ber ku Rûsya ne di wî meqamî de bikarê himber Xerbê wê tenêbûniya xwe xweyî bike. Lê munekesatê derbasbûna Rûsya li vir çi ye teman tehda wê gelekî wê li menteqê ji alîkî ve werê kirin. Welew hêvîk heye ku ew dewrek jî bê ji bo yanî zerfekî peyda bike helekî silmî ji wed'ê Sûrî re wekû destê Rûsya û razîbûna Amerîkî. Em ke Kurd yanî em nabên Rûsya dijminek me ye dewlet ke dijmin e. Taban wê etrafnê Sûrî wê muaredeka xurt hicûmê tê bidinê de. Bes em ke Kurd lazim gelek hesas bi têcahê hicûma me ser Rûsya. Çikû em îtîbar dikin Rûsya ne dewleteke dijmin e û ew bi xwe jî me îtîbar nakin dewleteke dijmin ji xwe re. Muwaqif li wê îcabî hene têcahê qediya Kurdî.